Qasidê Aşîtî û Demokrasiyê, Parlamenterê dem Partî û endamê Şandeya Îmralî Sirri Sureyya Onder ku duh li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da şehîd bû. Îro bi hezaran kesî ji bo ku tevlî merasîma bîranîna wî bibin û bi awayekî giştî were oxirkirin hemûan berê xwe dana Navenda Çandê ya Ataturkê. Li wê derê bi hezaran kes amade bûn. Gelek siyasetmedar, nivîskar, hunermend û endamên sazî û civakên sivîl li wê derê beşdar bûn. Axaftin ji aliyê hevserokên Dem Partiyê him Tulay Hatîmoglerî Tuncer Bekîrhan û her wiha Pervîn Boldan ji bo bîranîna Onder axaftin kirin. Di nava axaftinan giştî de bi awayekî berfireh Qala peyama aşîtî û demokrasî wekheviyê ya Onder û têkoşîna wî ya bi salan ji bo vê yekê hate kirin û teqezî li ser wê yekê hate kirin ku ew ê hetanî dawiyê vê peyama wî bidin meşandin û bigihîjin armancên ku wî dixwest. Îro li Navenda Çandê ya Ataturkê ji bo Sirri Sureyya Onder bi tevlîbûna gelek siyasetmedar, hunermend, nivîskar, sazî û rêxistinên civakî merasîma biranînê hat lidarxistin. Li wir ji bo biranînê gelek axaftin hatin kirin, hevserokên dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları, Tuncer Bakirhan û Pervîn Buldan jî axaftin kirin. Tulay Hatîmoğulları spasiya xwe bo hemû beşên civakê kir û got ku Di dema nexweşiyê de bi hembêzkirina hemû beşên civakê, peyama civaka demokratîk û aştiyê hebû ku Onder hewl dida pêk bîne. Tulay Hatîmoğulları jî hêstê xwe li ser Onder wiha anî ziman. Demokratik toplum ve barış mesajının bir. Rêya aştî, edalet û demokrasiyê zirav û tûj e. Te got em ê bi ser bikevin, em ê aştiyê pêk bînin. Haya we ji zemîna pevçûnê ya ku agir gur dike û dixwazin Rojhilata Navîn bikişînin nava xwe hebe. Haya we jî hebû ku pêwîstiya hemû beşên jiyanê bi aştiyê heye. Gotina te qet li erdê namîne. Vê carê teqez em ê bi ser bikevin. Bila soza me ji bo her kesên ku li vê xakê berdelê didin hebe. Oxir be hevrêyê me yê hêja, em ê te tu carê ji bîr nekin. Endama Şandeya Îmraliya dem Partiyê Pervîn Buldan jî ji bo Sirri Sirriya Onder wiha got. Ve ben biliyorum ki bizi hep güzel göreceksin. Te aştiya civakî pêk anî. Niha dema aştiya mezin e. Aştiyekî mezin dê were vî welatî. Te hertim ev xeyal dikir. Te barekî mezin da ser milê min ku em ê vî barî bi hemû gelan re hilgirin, teqez em ê aştiyê bînin. Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî di merasîma biranînê de axivî û got ku 18 roj li her aliyê welat ji bo Onder hêviyên başbûnê hat dayîn, ji bo vê jî êdî ew bûye sembola aştiyê. Tuncer Bakirhan diyar kir ku Onder tekoşîna aştiyê dikir, îro pê de tekoşîna wî yên aştiyê bi hev re bidomînin. Bakirhan jî li ser Onder hestî xwe wiha bilêv kir, Çîroka te bi qasî axa ku tu lê mezin bûyî û çîrokên ku te vegotin kûr bû. Yên ku serê wan gelekî dêşe jî gelek çîrokên wan hene. Tu wek dengbêjekî çîrokvanek bûyî. Di her peyva ku we bi kar anî de şopên tevahiya erdnîgariyên ku hûn lê dijiyan hebûn. Keça Onder, Ceren Onder Kandemir ji bo biranîna bavê xwe axaftinek kir. Öyle benzersizdin ki. Ceren Onder nameya ji bavê xwe re nivîsandî xwend. Ez kengê hewl bidim tiştekî binivîsim, li bavê xwe digeriyam, min nivîsa xwe li ser telefonê jê re bi deng dixwend. Ez û ew Tenê yek kes bûn. Weke ku ji xwe re bixwînim min dixwend. Min xeletiyên xwe didît. Bi qasî ku pêdiviya min bi bavekî nemîne te ez têr kirim. Lê ji dostaniyê te têr nebûm. Ez bi te serbilind im.